Belê, vê mijarê zêdetir şirove dikin, zanyarên zêdetir werdigin, gotûbêjekê digel birêz Bedir Mela Reşîd pisporê peywendiyên navdewletî bi rêya Skype'ê li Stenbol dikin. Birêz Mela Reşîd tu bi xêr bêy. Ev lûtkeya niha bi rê ve diçîtin li Tehranê bi nerîna te dibîte sedema vê yekê ku rêgiriyê ji operasyona Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê bike, îtir penayê dest biben ji bo çareseriyeka siyasî li Sûriyeyê? Dema we a temaşevanê me hêja teva xweş be. Bi rastî bersiva vê yanî vê pirsa we yê bê xuyakirin yanî divê dema kinî nêzîk de. Tiştê tê li ber çava xuyayê ana di vê dema dawî de Tirkiyê helwestek wê nî bi rastî hebû operasyonekî bike lê heya ana bi rêk neçû. Ev neçûna wê nabe tê wateya hîna ev lihevkirinê lihevkirinekî navdewletî nî bi temamî nekirî. Ji aliyekî vi dijî Tirkiye bi alîkî ve ji berî 2019 ve ji wextê lihevkirina wê nî bi Rûsyayê re çêbû û piştî a êrîşa li ser Serêkaniyê wana kir, ew peymendiyê bi ser mesela Serêkaniyê wana çêbûn hat daxwazkirin ki hem hinek hêzê ê Rûsyayê wana werin herêmê hem jî hêzê ê ê Qesedê vegerin ji sînor 30 kîlometrî. Di daxuyaniya a Mezlûm Ebdênî dawî de da nîşandan ki wa dawe kirî ji hêzê hikûmeta Sûriyê ki vegerin va xaka biparêzin li gor axaftina wî. Lê bi rastî ev aya tê wateyek din jî vê dekê de di vê herêmê de çilo wek piştî 2019 rewş û tebîeta a Xweseriya Demokrat hat guhertin, îro guhertinekî nû jî tê têkirin wextê hêzên hikûmeta Sûriyê nî bêhtir tên li wê de belavkirin. Ji ber wilo ev belkî operasyona eskerî neyê kirin ji ber me li gor me li gotina Xamîne Înerî dibêje bi rûniştina xwe bi serokê Tirkiyê re kiribû got ku operasyona giçê bibe ev operasyonê piçekî te'deyiya wê û zerara wê na li istiqrara herêmê hebe wê wê na xera bike ji ber wilo xwestin bi alîkî aştiyane û bi siyasî û dîplomasî ev gotinê han bi kar anîn ew jî tê me'naya heya ana ji Îran ji Îranê bibûre heya ana tê rêvekirinek ji vê re tune. Em dizanin jî gi te'deyiya ke operasyona Tirkiyê nî herî mezin gi çê bibe ji alîkî ve ji aliyê welatê gi li wê dekê xwedî hêz li wê dekê li Îranê were ji ber ciyê ke Tirkiye ana çavê xwe berdayê de herêma Tel Rifet wan derayî ew jî hem nêzîkî bajarin bajarokin Elewiyê ê Sûriyê li wir in hem jî nêzîkî Helebê bêhtir dibe û Îran dixwaze Heleb di bin kontrola wê de bû dernekeviye. Zor baş e. Pirsa vê yekê mişte kir yanî rênedana Tirkiya yanî rênedana Rûsya Êran Îranê ji Tirkiya bo encamdana operasyonê li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyeyê mebesta wan vegerandina serweriyê ye ji bo Sûriyeyê yan jî dixwazin destê Tirkiyeyê ji Sûriyeyê qut bikin ew bi xwe xwedî hêz û biryar bin di Sûriyeyê de. Yanî wek em dizanin ke welatê cîhanê tev li gor menfeetê xwe nî ê ê welatê xwe kar dikin. Yanî Îran ti carî ji bo xatirê menfeeta Sûriyeyê a welatê Sûriyê û miletê Sûriyê bi kar nake. Em dizanin destê Îranê bêhtir di va salê dawî de di kuştina xelkê Sûriyê de bêhtir hebû yanî û di xerakirina Sûrî. Ji ber wilo ev ev wextê ki Tirkiye asteng Îran astengiya derdixe li pêşiya Tirkiye di vê dekê de yek ji wêna heye an em dizanin du riyê Îranê hene ê ki derbasî Sûriyê dibin de tê de yek. Destê te xweş bin em ê berdewam bin li ser gotûbêjên. Civîn niha di navbera Putîn û Erdogan bi rê ve diçîtin ew ne li Tirkiyeyê ye. Ne li Rûsyayê li Tehranê bi rê ve diçî. Mijara serekî jî weke me got ku êrişkirina ser Bakurê Sûriyeyê, Rojavayê Kurdistanê ye. Dixwazin hem Rûsya hem Êran destê Tirkiyeyê ji Sûriyeyê dûr bixin yan jî vegerandineke ji bo welatekî wekû Sûriyeyê di navçeyê de vegerandina serweriyê ye. Yanî me wek ez wê gotinê temam bikim tê ev welatê li vir li ser serweriya a welatekî di ji bo xatirê wêna bi cih bînin bi rastî welatê cîhanê tev ji bo vêna bi rengekî rast kar nakin yanî her kes li gor menfeetê xwe li gor welatê di têkiliyê xwe ava dike. Ji ber wilo ana ev rûniştina hatî çêkirin li ser piranî menfeetê va hersî welata ye bê kayê çawa tê de çi rewş çi tiştekî nû jê derkeve. Em wek ana me behsê kirê mesela astengiya Îranê nî heyî li pêşiya operasyonê deyne, mesela heyî a Rûsya nî dixwaze hem Rûsya dixwaze astengiya deyne ya Rûsya dixwaze Tirkî alî wê bike bêhtir di me di genim mesela genimê ê Ukranyayê de heye. Di mesela gi bêhtir Tirkî xwe nexe nav aliyê NATOyê de û welatê ê welatê wek Emrîka wana de gi ji bo xatirê ba cezaya cezayê ê gi hatin lê li Rûsyayê birîn piçekî Tirkî destê xwe ew jî bêhtir sivik bike. Meselê meselê wan î aboriyê jî hîna di nav we de hene. Mesela a meselekî dawî jî derdikeve a gaza a aliyê Ezrebîcanê wana nî gi di sirriya Georgia re bê Tirkî û ew jî derkeve Ewropa. Yanî bi rastî gelek mijar hene ê bi hev girêdayîn di vir de. Mijara belkî herî jê kêm a gi li ser ser masê be a miletê Sûrî bi xwe yî. Lê mesela a operasyona a leşkerî nî gi çê bibe wek gav berî hinekî jî min got cara ewilî gem ketin weşanê de mes ji 2019 ve guhertinek di hundirê laşê Xweseriya Demokrat de çêbû berî 2019 Rojhilatê Firatê bes di bin destê yanî QSD û YPG wana de bû û hêzê Emrîka hebûn. Ana piştî 2019 hêzê Tirkiyê hene, hêzê Rûsya hene, ê Emrîka hene û Îran jî gavê xwe gelek avêtine di hundirê Hesekê de û cihên di de gi dixwaze li wê dekê hebûna xwe û ji xwe hêzê rejîmê jî li wê dekê ê bela bûne. Ji ber wilo ew ew xwesteka Tirkiyê nî operasyonekî nû nî gi di wê dekê dibike bi wî rengê 2019 ez nabînim wek wê wek wî çaxî yanî. Ana Tirkî kari berjewendiyê xwe nî dixwaze û menfeetê xwe nî dixwaze di wê dekê dibike, dikari bê operasyon bike yanî di riya tehdîda de. Ew jî wextê em lê dinerin gi bêhtir hêzê rejîma Sûriye vedigerin wê dekê, derdikevin dikevin wê herêma han de. Evaya tê aliyekî ge ew xweseriya demokratîk em dizanin bêhtir zeîf dibe li wê dekê. Ev jî tê bi aliyekî ve hinek armancê Tirkiyê bi cih bitên. Lê ca ji aliyek divî jî ev di hevdîtina li vê deke ne hevdîtin Baş e. Berêz Berêz Bedir Berêz Bedir. Gelekî meztir e hevdîtin. Berêz Bedir. Biborîne. Yanî her yek ji Êran her wiha Rûsya û Êran jî behsa çareseriyên siyasî dikin li Sûriyeyê ku Tirkiye hewl bidetin siyasiyane bi rêya guftûgûyan çareser bike vî babetê. Ku dibêjîtin Rojavayê Kurdistanê ew çekdarên li wi derê ne metirsî ne ji bo ser asayîşa welatê me. Bi nerîna te çareseriyên siyasî çi ne? Yanî Tirkiye wê bi rêyên çareserî daxwaza çi bikin? Yaxud Sûriye wê çi biketin ji bo vê çendê ku dilê Tirkiyeyê razî biketin, Erdogan razî biketin? Eger ha sibê rojê çareser bi rêya guftûguyan dest pê kir. Yanî bi rastî wextê wilo gotinekî pir mero matmadarî dihê, ecêbmayî dihê li wextê du welatê wek Îran û Rûsyayê behsa çareserkirinê siyasî dikerin ji bo xatirê Sûrî. Yanî em dizanin ji 2012 ve wek dibê mîlîsê ê navdewletînê ewilî gi ketin Sûrî di ê Îranê bûn hatin li bajarê Qisêr wan dera û şerê miletê Sûrî kirin. Û ji 2012 ve heya û Hizbullah hat û gelek tevgerê Îranê, Şîînî, Efxanî hatin û di wê dekê şer dikin. Ji 2012 heya ana ji xwe şoreşa miletê Sûrî Îranê bi destê ewil şikenan, dû re Rûsya hat bi hewa yanî di di şerê hewayî dişikenan. Yanî tiştik di axaftinê Îran û Rûsyayê siyasî de bi rastî tune bû li wextê gi mesela Sûrî diaxivîn. Bi tevahiya xwe çareserkirina ewlekarî bû, çareserkirinekî leşkerî bû ji meselê Sûrî re. Heya ana jî wisa ye, yanî berî du roja li Idlibê êrîşê Rûsya êrîşin gelekî giran anîn bi ser bi ser hinek bajara ve. Ana jî Îran heya ana eskerê xwe dixe hundirê bakurê Helebê de û dixe Dêrizorê de û dixe gelek derê de. Yanî wextê em dibêjin Rûsya û Îran behsa gotinekî ya çareserkirinekî siyasî dikin, Ew bêhtir li gor xatirê menfeetê xwe nî ki çawa bigihên tikê bêhtir têke berjewendiya rejîma Sûriyê li gor wê diaxivin û hereket dikin yanî. Temam giring Kurd parastî bin li her direkê hebin ya dil çi bibe bila bibetin. Birêz Bedir Mela Reşîd bi sporê peywendiyên navdewletî Yanî Xwedê Xwedê miletê me teva biparêze înşallah. Înşallah. Spas bo te ku li Stenbolê tu digel me bûyî. Gelek spas.